Dem wek avê derekî, gav û saetên hevdû ber bi pêş ve dav didan. Roj û mehan xwe li hevdû da badan û sal diqulupandin. Di vê navberê de roj bi roj Memê Alan jî mezin dibû. Kincên ku jê re dihatin çêkirin, piştî 5-6 mehan biçûk diman û nema jê re dibûn. Memê Alan ji zarokên hemsalên xwe zûtir mezin dibû. Çawa ji zarokên hemsalên xwe zûtir mezin dibû ji wan zûtir aqil digirt û bîra tiştan jî dibir. Jîr û cîhatî bû. Kengê ku gihaşt 5 saliya xwe, bavê wî Alpaşa gihaşt vê qenaetê ku divê êdî du tiştan bike. Yek jê ev bû ku diviya hevalbend û parêzvanên wî ya şexsî hebûna. Ji bo vê rabûn, bi navê bajarê Mixribê ketin 1500 xortê malmezinan anîn. Alpaşa her yekî meaşê wan li gorî wan girêdan û ji wan re got hûn ê ji sibehê heta êvarê ji êvarê heya sibehê şûrê xwe hildin û li dora dayreya Memê Alan nobetê bikişînin. Ya duduyan jî perwerdehiya wî bû. Memê Alan ew ê bibûye Sultanê Kurdan. Ji bo vê jî diviya bû perwerdehiyeke qenc û bê qusûr bistenda. Ji bo perwerdehiyê jî 12 meleyê 12 ulmî hebûn li bajarê Mixribê. Alpaşa şand peyî wan kesên qedirbilind û ji wan re got camêrno hûn ê Memê Alan bielemînin ilm û zanînê. Ew ê çend salên din bibe Sultanê Kurdan. Çi zanîn û ilmê wê hebe, ji wê dixwazim ku hûn ji wê rê wî jî bidin. Meliyan ji dil û can ve gotin ser herdû çavên me. Memê Alan çavê me û rûmeta me ye. Ji ber ku cenabê te em layiqê vê peyvira giran dîtine, em ê deyîndarê te em deyîndarê te ne. Memê Alan hemû dersa ku didît, tavilê ji hev derdixist û dielimî. Di demek pir Kurd de êdî tişta ku mamosteyên wî ne li bende bûn qewimî. Wan nema xelasiya xwe ji desta wî dikir. Memê Alan hey ew didan ber pirsan û gelek caran bi pirsên xwe dikir û ku mamoste bi ber fediyê kevin. Gava ku Memê Alan gihaşt heft saliyê xwe, doza qesr û qonaxekê li dê û bavê xwe kir. Alpaşa delal berdan nava bajarê Mixribê ferman da ku divê tavilê kevirber, xerat û hosteyên bajarê Mixribê li hev kom bibin. Hemû kevirbir, xerat û hosteyên bajarê Mixribê li hev civiyan û ji bo çêkirina qesr û qonaxê li hev rûniştin. Piştî gelek nîqaş, şewr û mişêran li perê biharê cihek hilbijartin û li perê balê cihek hişbijartin û plana qonaxê danîn. 22 ling di binê biharê de kutan jî ji bona 22 lingan jî li derveyî biharê li erda hîn kolan û 22 ling jî li derve danîn. 44 lingê qonaxê teman kirin. Bi mermerê sor û ferşên reş 12 ode di binê biharê de lêkirin. Van odeyana ji bo kesên mehkûm, mêrkûj û yê sûcên wan giran, ew ê wek zindan bihata bikaranîn. Qata ser wê ji bona beg û giregirê Kurdan hate amadekirin. Qata sisiyan ji bo perwerdehiyê xortê 13, 14, 15 û 16 salî ku hevalbend û leşkerên Memê Alan bû veqetandin. Ji bona de pêşerojê de mamoste û şêwirmendên baş bigihêjin, ew ê perwerdehiyek taybet li vira bihata dayîn. Ji bo vêya çi pêwîst bû, tevdek li qata sisiyan hate amadekirin. Di warê qata jorîn, hemû bi kevirên giranbiha, elmas, yaqût û zumurtan xemilandin. Textekî zêrîn yê 4 lingan li odeya herî mezin danîn. Perdeyê zêrîn bi pencereyan veberdan. Mîrêkên çerçoveyên wan zêr û zîv bi dîwaran re de liqandin. Bi dihan dergevan, pasvan û xulam li dora dayreya wî bicih kirin. Li kêleka qonaxê li cihê ku ji bo bexçe û hawiz hatibû veqetandin, her cure dar dan çandin û di nav vî bexçeyî de hawizekî mezin yê bi 4 qorziyan
چێکرن چار هاوردۆرێ وî hewizî bi kevirên giranbiha xemilandin. Qonaxa Memê Alan di 8 salan de qedandin û ji bona ku Memê Alan were tê de Ronî teslîmî dê û bavê wî kirin. Alpaşa û her du birayên xwe li qonaxa Memê Alan geriyan ji ber ku maqseda dilê wan çibû ser serî û xelefê wan, Mem li pêş çavên wan mezin dibû bextewar bûn.